Go carekî cara rehmel dê bavê hazir e guhêdera yê me jî yê we jî milyaketê dora me jî nalel şeytanê dox teşî. Go camêrek hebû navê Xoca Elî bû. Go heywanê wî zehf bûn, çêlekê wî, pezê wî, mêşinê wî, neqifanê wî, kervanê wî, qîzik û kurkekî wî hebûn. Go Xwedê vêca hec li min dikevê. Ez nizazê çawa ram hecê rabû. Ez kî bêxim semniyanê mala xwe, qeraşî wî hene. Ma heyrî jî kê got la camê qîza min jî mezin e naşênim ti dera û ez jî nikarim herim ser malê te bisekinim hec jî salewext e. Hema melayê camiyê bixe wekîlê xwe Xweda wekîl ew wekîl çû melayê camiyê anî got Seyda ez ê herim hecê melûme tu jî zanî. Heywanê xwe, hespê xwe em diçine. Ka şeş heft meha em riya Hecazê de bê ser malê min bisekinî ji bo zikata wê, kirîn firotina wê, her tiştê wê, kurkê min jî genc e diçê medresa û ez ji te pêştir kesekî wilo ehlê Xwedê ez nabînim ser malê min bisekinî. Were bikeve qeta binê Xênî de û camêr şiyandin a mala mala kişandin xistine tê de. Werhasilê xatir jê xwestin ku xatirê we teva û her kes heqê xwe helal kin. Û ve qîzka min û kurkê min jî û pîreka min jî teslîmê xwe da û me teslîmî te kirine tu guhdarê wa jî bî û ser malê min jî bisekine. Got belê apê Hecî here oxir bê ji te re, Xweda wekîl ez wekîl. Ew çû pîreka wî jî gote keça xwe got keça em hetayî vayî tu di mal de rûniştî. Va mala mala jî binê xaniyê me qeta binî de ne, ji xwe re here balê bixwîne. Te şerm dikir tu ji bavê xwe dersê bigirî. Ber bavê te jî zilamekî dîndar e. Ê got te kaya dêsê herim keçikê jî rabû xwe berda xwarê çû raşta Qur'ana xwe Qur'ana yê nîvrê ye. Wala sibha we bi xêr xêr û silamet. De kerem ke qîzika delal rûnişt. Mela lê meyzand. Ev qîzik hingî xweşik e nizanî li ku dayê meyzê min. We çi dersê bidiyê? Gote pîreka xwe de mela derket ji derve çû cerê avê rijand. Gote pîreka xwe û kara taseka bîne wela spî bû me qirka min maye veve. Jinik çû peşka avê cer de tune. Ê got la seyda av xwedê min got qey av heye û av tune. Ez de kara kehniyê bêne ve kehnî qevzeke. Jinikê raşte carê xwe çû. Destê xwe mala deka kerem kir xalê mala dersan bêje. Mala destê xwe danî ser xwe keçikê. Keçikê jî baz da. Wextê baz da mala dest avêtê çakêtê ma destê mala da. Keçik baz da çû malê. Diyayê got te dersa xwe xwend got e. Got keçam ka çeketê te. Got erdê wala Malûm bê Xwedê bê. Pîreka mala çakêtê tune bû min jî çakêtê xwe ma jê re danî wir ez hatim. Got keça min te qenc kir. Aferim ji te re tewlo bîra dinyayê bir. Keyfa diyayê jî hat. Keçik çû oda xwe de rûnişt giriya. Got vêca ez ê çav bime serê diya xwe. Bo nava rojê got keça me mela çû bang da hat her derse xwe ya nava rojê jî dixwîne. Ê patavzîn û gilaşê keçikê de tên çên. Bêje diya xwe wê dê bi xeydê berdê mala bav jî kiriye wekîlê xwe. Nizanê çi bike. Rabû çû dîsa çû xwarê. Got Seyda kerem ke zadna dersa xwe bixwînî. Seyda gote pîreka xwe got ji me re çakî çêke. Pîrekê jî berê xwe da metfexê dest avêt Seyda destê xwe dirêjî kir singmingê keçikê kir. Keçikê Quran jî hişte wir. Keçikê girt keçikê telika xwe kerek kire lingê xwe ya dî mal wê dê. Pazda çû malê. Diyayê got keçam çima tu bi telkekê hatî? Wala lê gerha min nedît heme jî bûye wilo hat. Dîsa bo şevaq jê re got rabe destmêj bike here dersê. Got hedê wala naçim. Got çima? Got destmêj got mêja min nabê ez naçim. Keçikê wê heftiyê xwe wilo xelas kir. Her gavê mala jî dibêje diyayê ka çima keçik nayê dersê? Wala seyda mêja keçikê nabê ka heta zamanê li mêja xwe bike. Vir da wir da Keçikê çivîk vir ve da xwe yek wir de da xwe ya Rebî Wa ez eyb dikim heger tu bi min re werî were. Cana pîreka mala derdikeve diçe ji derve ez eyb dikim ez li ba mala tenê dersê bixwînim. Got tu nebî ez jî naçim dersê. Jinkê got keça me ez her kêlik dikar heta tu Quranê xilas bike dikarim her wextî bi te re herim werim. Got wela an tê werî yan jî ez naxwînim. Keçikê dev ji xwendinê berda. Mala jî cahil e. Rabû kir nekir got çima keçik nayê dersê got wela keçikê dev ji Quranê berda. Dibêje ez naxwînim serê min têşê ber pêka didiyê nayê. Mala jî keçik ma tenê diyayê derket mala çû gote keçikê got an tê werî li ba min bixwînî an tu neyî roja bavê te werê ez ê bikim bavê te te bikujim. Got wela bila bavê min bikujî ez nayêm. Ez nayêm dersê. Ca rabû divê werhasilê hacî çûne hecê hat. Hate nêzîkî Diyarbekirê, mala me mektubek nivîsî da feqihê xwe ku here bêxe destê Xoce Elî de. Di wir de daniye di mektubê de nivîsiye gotiye Xoce Elî tu werî memleketê xwe tu werî gundê xwe, tu di vî gundî de rizîl bûyî, şev û rojê keça te bo ke meymûna di nava gêncê vî gundî de digerê. Pêxwas û serrût weke dînkar xwe kiriya, seqin tu neyî va topraxa jî. Xiznayê ba te navê jî tu xêr diyar ke. Wextê mektûb xwend, dibê Xoce Elî îslamekî zengîn bû, zêrek kire destê wî feqihî de, got vê mektûbê got bisekine mektûba me heye. Mektûbê de nivîsî gote vê mektûbê tê bidî kurê min. Kurê min, te xweha xwe bibî çolekî bikujî, heta te ciwaba te newê ji min re, ve min xweha xwe kuştiye ez nayê me vî memleketî. Pirtiya Rebenî Evdal ji ya Rebî xweha min ji mal derneketiye. Qey bavê min ji xwe re kire qurban. Xel qurbanê li hecê didin, ma qîza kura dikujin. Kurg jî çû gote keçikê gote diya xwe goya dê hetê ev qîz derneketiye ji derve. Wala bavê min hatiye Diyarbekirê ez û xwa xwe mê herne pêşiya bavê min. Bi keyfa keçikê hat çiqas zêr û zegerê wê hene timam xwe vekirin û çi cilê xweşik jî hene li xwe kir û çarçefa xwe avête ser serê xwe û Ew li hespekî siwar bû, kurik li hespekî siwar bû. Ê keçik ji xwe nizanî Diyarbekir kove ye. Û nan û panîr û çaydanê xwe jî kirine xurcezîna xwe de heya la Diyarbekir li vir e wî berê xwe da Serhedê. Berê xwe da wî welatê Hekarya, wî memleketê de kurik çû. Şev û rojekî diçin dibê qey abê ka ev Diyarbekir hewqa dûr bû. Dibê xwe mala barke me riya xwe winda kiriye. Kurik zanê şev û rojekî çûye zanê çiqasî dûr ketiye. Gote xweha xwe gola em birçî ne ka em ji xwe re çakî çêkin. Av av xilas bûye. Keçikê got av got xweha min tu xwe berde vê niwalka xwarê ez ê jî kuçikê çêkim û darko markele bidime hev em ê çaheta wiha hazir kim tê jî werî. Li vê birayê wê jê re hespê wê jî dihêlê dibê hespê xwe ve girê didê û nan û penîrê datînê wê dê û ya Allah ya Xwedê her du hespa hev ve girê didê û diçê. Keçik tê ne bira ne tê keko bira Lê digerê ka bira êdî serê payîzê ya çêle ya û gulokê berfê têne xwarê keçik vir de çê bira tine wir de çê bira tine.